Rewşenbîr, nivîskar û rojnamevanê Kurd Musa Anter. Ango binavê din Apê Musa. 20 Eylûl 1992 de di êrişeke çekdarî de li Amedê hatibû kuştin. Ku heta niha kujer an ji kujerên wî nediyar e. Piştî kuştina Apê Musa, her sal li ser navê xeletên rojnamevaniyê yên bi navê Musa Anter û şehîdên çapemeniya azad têne dayîn. Xelatên îsal careke din ji aliyê rojnama Yeniya Şamê ve di 5 kategoriyan de li komala şopandinê ji bo mafên wekev alî İstanbulê hat dayîn. Dîsa îsal ji xelata nûçeya Kurdî, xelata nûçeya Tirkî, xelata rojnamevaniya jinê, xelata wêneyan û xelata beşa karîkatûran hatin dayîn. Di merasîma xelatdayînê de Hevserika Partiya Demokratîk a Gelan Pervîn Buldan, berdevka Kongra Demokratîk a Gelan İdil Oğurlu, dayîkên aşitiyê û gelek rojnamevan jê tevlî bûn. Di beşa nûçeya Kurdî de du nûçe hêjayî xelatê hatin dîtin. Nûçeya Ajansa Mesopotamya ya bi navê Cenaze piştî 3 salan biriya PTT ji malbatê re şandin, Fahrettin Kılıç û Ayşe Sürme hêjayî xelatê hatin dîtin. Her wiha nûçegihana jin nivîsê Medya Üren bi nûçeya Mexwe Gihandnameya İE ya ku Çavuşê Pispor tecavüzî wê kir hêjayî xelatê hat dîtin. Rojnamevan Fahrettin Kılıç û Medya Üren ku hêjayî xelatê nûçeyên Kurdî hatin dîtin û bi nûçeyên xwe bandorek mezin li ser civakê çêkirî bûn, wiha hestên xwe anîn ziman. Nûçeya ku me çêkirî cenazeyê ku jî dayîkekê ra bi qargoyê hatî şandin bû. Zarokê wê hestiyê wê qargoyê jê ra şandin bû. Ez bawerim cara ewilê ku tiştekî wisa tê dîtin yanî tê kirin. Bi rastî ev jî bipênkirina nirxê civakî ye. Mirov dikare vê yekê bêje. Yani ji ber ku cara ewilê ev tişte çê dibe û pergal hatiye asteke wisa ku her tişt mafê ihlalên mafan danên aliyekê êdî nirxên civakê jî bin pê dike. Yani ev bi tu awayî nayê qebûlkirin bi rastî. İpek Er û Çavuşê Pisporiyê ku tecawüzê wê kiriye, İpek Er ji ber wê yekê intixar kir. Me li ser vê nûçe çêkir û xelat jî ji ber wê yekê bû. Ez dixwazim bi taybet hani xelatgirtin cihê şanaziyê ye bi rastî, yani ez serbilind bûm lê li rexa vê şanaziyê jî xema ku mijara nûçeyê daye min ez dijîm yani her tim. Ji ber ku mijar rastî ji mijarekî gelekî girîng e, êrişên polîtîk êrişên polîtîkiyên ku di Kurdistanê de tên meşandin şîrove dike, yani ji aliyê Osman Çavuşekî ve ji aliyê Çavuşekî Pispor ve hatina tecawüz kirin û ji ber wê yekê intihar kirin, yani tiştekî gelekî xembar e. Li aliyeke din xelata nûçeya Tirkî ji Ajansa Mezopotamya Erdoğan alay û mat bi nûçeya 261 cenaze li peyareyê hatin veşartin hêjayî xelatê hat dîtin. Xelata rojnamevaniya jinê ji rojnameya Karınca Sibel Yükler bi nûçeya xwe ya polîsan tu dibêje qey Eminebolu suçdar kiriye hêjayî xelatê hat dîtin. Yükler bi nûçeya xwe balkî şandiye tundiyên li ser cinan. Xelata wêne de jî du wêne hêjayî xelatê hatin dîtin. Wêneyê bi navê Dorpêç a rojnamevan Zeynep Kuray û wêneyê bi navê Wêneyê Tirkiyê yê rojnamevan Fatoş Erdoğan hêjayî xelatê hat dîtin. Xelata beşa karîkatûr de jî karîkatûra Beşîr Geroğlu hêjayî xelatê hat dîtin. Karîkatûra Qîmet Güven jî hêjayî xelata Jûriya Taybet hat dîtin. Dîsa Arjîn Dilek Öncel ku nûçegihana Ajansa Mezopotamyayê jî di beşa Jûriya Taybeta nûçegihaniya jina Gurbetelêer sözde xelata xwe ji destê dayîka aşitiyê Gülerduman girt. Piştî dayîna xelatan merasîm bi kişandina wêneyên komî qediya. Membotanî, Deng Amerika, İstanbul.